Silav bînerên hêja. Hûn bi xêr hatin xelekeke nû ji bernameya Eywan. Wêjeya şoreşê, wêjeya rastî, azarî û lehengiya bûyeran e ku ev bi xwe weke me cara çûyî jî behsê kir, nasnameya miletan û hebûna wan dide diyarkirin. Bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re mîrata şoreşê Kurdan giştî li ser hevdu bû bingehek ji Rojavayê Kurdistanê re ku karibe xwe pê him çand, him folklor, him jî hebûna xwe şoreşgerî biçespîne. Îro em wêjeya xwe ya şoreşê em ê nêzîk ve nas bikin. Çima? Ji ber ku pêşengê wê bi xwe bi min re li vê derê amade ye. Ez bi xêrhatina helbestvan û mêvanê xwe yê gelekî ezîz helbestvan Ferhadê Merdê bikim û ez gelek kêfxweş im ku îro ez mêvanî me û ez li vir jî pêşwazî kirime. Saxbî, ez gelekî kêfxweş im bi hatina we. Ji bona te û ji bo hevalê te yê ku grûpê hatine vê bernameyê çêkin, bernama Eywan. Kêfa min ji navê re hat, Eywan. Wek dibêje te yê koçk e, Eywan e, gelekî kêfa min jê re hat. Spas ji bo te. Were her wiha kesê ku temaşevanê ku li me yanî binerin, guhdar bikin ji wan jî silav dişînim. Helbet em jî gelek kêfxweş in. Ji xwe bînerên hêja xeleka borî me behsa wêjeya şoreşê bi çavekî nirxandin û rexneyî kir. Me behsê kir ku pîvanê wê çi ne, me behsa şoreşa Ronesansê kir, me behsê kir ku çawa wêje dikare çirûska şoreşê bêxîne. Ev bi xwe bû bû sedemek ku li Fransayê jî bi şoreşeke bîrdozî ango şoreşeke pîşesazî, şoreşeke hûrguliyên civakê hemî bi xwe re guhertin. Li Rojava jî heman tişt e. Ew wêjeya ku anha şoreşê birêve dibe, wê bibe bingeheke ku em karibin xurtbûyîn û ji wî kavil û kêmayiyên berê em tê re em derkevin. Her wiha em karibin aliyê mêjî de jî nûkirin û vejînekê çêbikin. Lewma me xwest îro em Helbestan Ferhadê Merdê em vexwînin ku wekî mînakeke pratîk û rastî, wekî kesayeteke pêşenga şoreşê ya wêjeya şoreşê em bigirin dest. Ji xwe ne pêwîstiyayê pê nîne ku ez te bidim naskirin yan jî tu xwe bidê naskirin ji ber ku hem li Rojava hem jî li ser asta Kurdistanî jî tu helbestvanekî gelekî û nav û dengî û piraniya me jî helbestê te ji ber kirine. Lê bego bo hineka belkî mereqdar in tu ji ku derê tu li ku çêbûyî temenê te çi qas e hinekî tu behsa hinek ziraviyê jiyana xwe bikî bo me. Ez ê wilo bikin bikin wilo derbas bikim. Ji ber her carê ev ji xwe re ev dubare bûyî bi rastî jî. Ne ez behsa ziraviyê gote behsê nekiriye berê dikim. Ne min her her ez ê dîsa wê kin bêjim. Belê. Te behsa destpêkê te got pêşengê şoreşê wan carna bi xwe serbilindî kir ji min re wextê yek gotinekî wilo dibêje û gelek cara ev gotin li ber guhê min ketiye pêşengê wêjeya şoreşê û giran e jî barê wê giran e. Carna wilo em dibêjin gelo em heq dikin yan jî na. Helbet me tiştek dayî yanî civaka xwe me dayî li gorî wê hûn jî hatin vir li gorî wê jî hûn pirsê xwe dikin. Ferhad im ji bajarê Qamişlo min û ez ji Hilêliyê min. Yani di nav wê trabêlka Hilêliya jor yan yan jêr? A jor. A jorê belê. A jor berî a jêr e. Berî a jêr e. Erê yanî yanî a a jêr berê tune bû yanî wilo çend malik hebûn. Ez zanim a jêr Meqlaa Qasimo hebû. Wilo çend malik kevn. Ema a jor bû. Em ji wa ji wê trabêlkê derketin, li wir mezin bûnin. Zaroktiya xwe me li wir jiyan kiriye. Û yanî di nava tedî dibêje Anil Qamişlo çend taxên wilo ê ê feqîr henin yanî taxê Enteriyê heye, taxê Hilêliyê heye. Em jî zarokê feqîran yanî em ji ji wan malbata em rabûn û em em derketinin. Ê tu bikinek carna tiştin henin yanî jîngeh bîa ku mero tê dijiyan dibe hinkî bandorî li mero dike û helbet jî bandoriya şoreşê jî ku li mero dike hîn ew dihêle ku tiştek bibe. Em biçûk in belkî di bi wextê em zarok in di hundirê me de tiştek heye gelo ev ê bibe stran, ev ê bibe şano. Ev ê bibe helbest ez nizanim. Yani Bandora kurdbûyînê ye bi xwe. E, yani wilo te dît dibêje wê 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 di me de çi çi diçê dibe. Ma ne te dît wextê dibê yek biçûk e çavê hev çi dibînin destê xwe dipelîne. Yani dixwazin nas bike. Em jî dixwazin di aliyê hunerê de em ê çi nas bikin. Gelek cara jî min weke te dît. Li malê me ew hebûn. Sebatan çi? Na na ev ê cê cila îja ne cê cê firaxa. Bîro bîro. Bîro. Ne bîro îja a din nemlû nemlû. Jê digotin nemlû ev nemlû cê Him berade bû him xizane bû him her tişt nav de bû. Îja ew cê cê wê hebû wilo piçikî zî dirêj bû. Bi ji xwe re wilo Toblikê dixist. Te kiribû te kiribû toblik. Erê min toblikê dixist wilo û stranê ê kurmancî ê go bi ê folklorî hunermendê me ê gul daweta dixistin. Û ez ji wa elimî min ji xwe re gelek stran dizanim. Yanî ana stranên Fincikoyê û û nizanim dilê ewilî yê û tembûra dilê min e û va tiştê hanê min ji xwe re wilo hefz kiribû. Ema di nava wa de wilo ez wilo diçûm. Heta gelek cara cîrana jî wilo ban min dikir digot ka bêj ya min ji xwe re wilo war digot. Yanî min digot min ji war digot. Ev çi ye ev di hin tişt di hundirê min de çêbibûn. Niha ez ê got min negotiye çi dibêjim. Dayika min ca min. Tê min bê ca min. Û aliyê din dibêjin dayika min. Em diya min. Em dibê diya min hinek dibê Ciya min. Diya min. Em dibêjin ca min. Ca min gorî dibê yanî gelek cara stran digot. Yanî ew stranên ê şera. Nizanim gelek cara ew strana Mûsa Xayîn gotiye, nizanim stranên ev ê dengbêjî bes bavê min gelekî kêfa dengê bavê min kêfa bavê min ji dengê dayika mir dihat. Yanî wilo ew wilo dibû. Ew bi xwe dil ketibû dengê wê de. Ew dil ketibû dengê wê de. Wilo bû. Û wekî din jî bavê min jî pendê pêşiya yanî hukam û emsal. Gotinên pêşiya. Gelek gelek ber kiribûn. Zanîbû û gelek gotin jî jêr dibûn. Mesela nizanim carna wilo gotin ji devî derdiketin îja ez bawer im belkî ne awî bijî. Te dî digo te feqîrî jiyan kiriye. Digo heçê rabe di dinyê de. Feqîr be, şêx be, axa be, mela be. Ji ber mirinê xelas nabe. Feqîrî ne ti çek e, ne ti cil e. Xwedê neke kirasek û li bejna ti kesî neke. Ev kê digot, birê min digot bavê te wilo dibêje. Ji ber ku ez negiyam baş yanî Wê ciwaniya wî. ez bavê xwe nas bikim. Belê belê. Ji ber ku ez hema wilo min çavê xwe vekir û bavê min wefat kir. Ew wilo bû û piştî di wextekî di demekî de dayika min jî wefat kir ez wê ew bûm. Ê tu bike neke ew dibe û ez di nava şoreşê de te dît hevalê me êşa wa, birînên wa, şehadeta wa ê ew jî bandorî dike. Civakên miletê me muhacir ê bû ew jî bandorî kir. Her tişt di hundirê xwe de. Hemî ev ev Ferhadên ha hûna ew pijand. Ev bû sebebekî ku ez wilo nizanim wê çi mir derkev cara min ez ê yaxî ez ê dibêjim bela şanok be. Ez ê wilo li pêşiya civaka xwe derxînim. Ez têr nebûm. Bela stranek be ez dîsa têr nebûm. Ê nizanim bela helbestek be belkî dîsa jî têr nebûm. Ez ez dîsa dibêjim ez bi helbestê jî têr nabim. Ji ber ku tiştên di hundirê min de hene ez dibêjim Yaw ana belkî ez ez ayê li hemberî li ber guhê te têr bûyî ji helbestê belkî ez ew dibêjim tu dibêjî wallah te helbest heqê wê da. Ez dibêjim wallah a di hundirê min bi Xwedê ne ev bû. Xurtir bû lê ev derket belê. Yanî ew bû wilo ma wilo ma yê. Ez nizanim wê çi qeysî wext têrî me bike ku em wilo berdewam bikin tişkî din wê çi bi me re derkeve dernekeve ez nizanim. Lê em gihiştin astekê ku ez wilo Civaka me îca li me guhdar dike. Yanî dibêje dibêje te a dilê me dibêje. Mero xwe yanî zarokê zarokê her derî. Ana gelek cara hinek dibêjin her tişt dirbêsiyê ye. Hinek dibêjin tu ji Mexmûrê ye. Hinek dibêjin tu ji Amûdê ye. Yanî min li kur ez hinekî mamim hinekî wilo dibêjin yanî wilo bes kêfa min tê ge kî dibêje tu ji kur ez wilo dibêjim. Ana ji xwe di nav re gavka min din wilo di navberê de min Ew ji ser got min got xeyo ez Amûdî me, ez ser Amûdê ez nivîsînim. Yanî ez wilo wek xwe kurekî Amûdê dibînim. Ya xwe kurekî Dirbêsiyê dibînim, kurekî Mexmûrê dibînim. Yanî ez wilo dibînim. Ama wextê dibêje Hilêliyê jî çiqînî li dilê min dikeve ew yanî Hilêliye Hilêliye. Erê wilo yê kaşê Hilêliyê û Hilêliyê. Qelaçê Hilêliyê û. Qelaçê Hilêliyê. Te dît ew Stranekî Rehmetî Evdikadir dibê Hêlêliyê bi kaşe lê canê. Stranekî wilo hebû. Nizanim ez barim wî digot ki ne şaş bim. Ê û heta ana ji vî rengî û bû hêdî hêdî ji helbestê me derketin ortê de û civaka me jî guhdar Helbet wextê ku em dibêjin pêşengê wêjeya şoreşê em behsê dikin ne ew helbestên ku tenê behsa cing û şer dikin û behsa kuştinê dikin û behsa şehîdan dikin. Helbet wextê em behsa şoreşê dikin em behsa xizmetguzariyê dikin, behsa avê dikin, behsa xwarinê dikin, em behsa rexneyê dikin, em behsa guhertina civakî dikin. Hema behsa ronesansê kir ku ew ê bû bingehek ku şoreşên dinyayê Ewropa ku niha her kes çavî lê ye ku her kes berê xwe bidê wir û jiyaneke baştir bibîne, biriya wêjeyê, biriya ronesansê kete wê rewşê de. Baş e. Ferhadê Merdê çima helbest bijar, çima ne roman yan çîrok? Mînak, tu dayika te dengbêj bû, çima tu nebûyî stranbêj, tu nebûyî hunermend, tu nebûyî dengbêj. Ango bavê te pend digotin, te çima bêtir folklor kom nekir? Hinek tiştê ku bêtir ji helbestê belkî bandor li te kirbana. Te çima helbest te bijart wekî wekî cins an cureyê wêjeyê? Ê nizanim carna te dît te dît min got wextê yek bi biçûk bi dielime tişkî tişkî de jê diqir diçe tişkî din û heta jê zabitê jê pêr zabitê. Ê nizam dawî mir ev yanî ew bi xwe ez şanoger im ha. Yani şano de ez şanoger im û navê min ji xwe berê Dîno bû. Heta ana jî dibêjin Ferhad Ferhad kî dibe Dîno. Dîsa jî ev gotin ez kîjan hevdîtinê de ev gotin ji cevê min derbas dibe ez wilo tişkî wilo ji xwe bawer bûm. Bes ez nizanim yanî û stran jî min têr nekir. Yanî tişkî min têr nekir nego nego ana ez dibêjim yanî di aliyê helbestê de û helbesta serbest bi xwe. Yanî ana Pexşan, belê. Ev helbesta serbest çawa nego min yanî teqlîda te kir ya bîr ez nizanim carna helbetî carna mero ji ber ku mero dixwîne tu bike neke ge ez bêjim wele ez di bin bandoriya filan kes nemay wê wê ne rast be. Çima? Ji ber ku belkî min xwendî û serê min tiştik çêbûye ez bêjim na wele ez bandorî nemamim. Ew bi xwe belkî tiştê tiştê min xwendibe min guhdar kiribe di serê min de bûyê bûyê yanî ew ew gelek meselen carekê tu gotina gotin ke îro li vir bêje û piştî 10 salê din ev gotina te di serê min de çêbûye û min û dikeyê ev gotina min e. Belê belê. Halbikî ez nabêjim yanî nayê bîra min ar araman bû. Ez na nayê bîra min. Ev yanî îqtîbasa ku di nava jiyanê, di nava jîngehê, di nava hevaltiyê de, di nava êşê de ji min bû ew kdi. Ji ber bîrokek xwe ser xurt bike, ava bike. Û bûyera wê jî wextê min dest pê kir jî ji ber çi min nivîsandî û hayê min jê nîne min helbest a ku di hundirê min de wê bandorîkî bandorî neke. Wextê min got û hevalên min ji min re çep kaxistin. Yanî wek yekî tirbîqê ji min re îmtîhanek bû. Û carekî din ji min re gotin eyn tê dîsa wê bixwîne. Di wê şayê de. Dîsa min xwend. Çi bû helbesta yekê? Li ser hevalê Erdal, Şehîd Erdal yanî û Hêlîn ew di heval şehîd ketibû min ser wa got. Û bi Xwedê ana ge ez wê got wa wê helbestê. Bînin bîra xwe. Ez binê bêjim jî wilo gotinê normal yanî ne gotinê wilo ew bû ema belkî xuyayî di wê çaxê di wê kêlê de min bi hest gotiye. Yanî wilo te dît ew hevalê din jî ê got pêr manin wa şehîdar manin em hevalê hebin ew bû hişt ku bandorî li wa bike. Yanî çepkê wa tu dibê qey min ez çûm min serkeftinekî wilo mezin û min wilo yanî ji min dest pê bû yanî ez Tîrekê di sînga dijmin de hatiye. He he wilo wilo wekû fîşekê dibê qey min di sînga dijmin min teqe. Ez di wir de hinekî ew bûm û dawî jî hevalê min hatin gotin vayî defter û vayî qelem İşte binivîse. û binivîsî. Ya min got bû bû ez yani Bûm helbestvan û ayê ji min nîne. Ew ji mir bû ew ê kî tê dibê ka te çi nivîsand. Yani ji mir bû wekî ana manewî. Belê belê. Niha helbestvan ê ku destpêkê jî dinivîsîne gelek cara li bende yekî ye mesela ana gelek cara ciwan in henin yani neh nivîsînin çênabe tu dilê wî bişikîne tu bêje ev çi ye lo çênabe. Yani ji ber ku ez gelek cara ez wê psikolojikê min jiyan kiriye. Gelek cara hinka hinek hevalê min wilo li min mûm dike. Ya de bise lo tu helbestê. Xwe kiriye şair ji me re. Eh tu xwe kirî şair. Gelek cara wilo ew kirî. Bes ê hevalê min ê ku bandorî ez ketim bin bandoriya wî de. Wextê ji min re gotiye ew ji min re esas e. Wextê belkî ew gotin li cem wî gelkî ne ew bijî. Bes dibê na binivîsîn berdewam bik tu têbikêr bê tu bandorî li civakê bik tê wilo di serê min de ewk dibe. Yanî tenê ji bo xatirê wê gotinê mabe, xatirê wî hevalî mabe û hevala me ez berdewam bikim. Û yanî min ewê got ji min moralê min xistiye min ji xwe re nekiriye esas. Gotina wî nê ku manewî dayê min, min ji xwe re kiriye esas. Ji bo navê min wilo berdewam kir. Û ev helbest, te te got çima helbest, yanî ew hiş got ez xwe tê de bibînim. Bibînê, belê. Neynik bû ji te. Ji xwe wêje bi xwe her car jî ez behsê dikim. Rih paqijkirina riha çi te di hundirê yekî de çi bê derbirîn dike wekî ku mirov kulek dila xwînayî de hebe yan kuynêrek dila jî de hebe û biteqê der bibe. Ew wêje ew ew paqijkirina ew ew xweşikirina. Ji bo wilo jî wexta ma ku tu dinivîse tu hîs dike ku tiştek ji dilê te derket îdî te dikarê rehet razê. Gelek gelek nivîskar hene ku nenivîsin wê şevê belkî belkî ne îlham e jî lê tenê belkî fêr bûne tişta dilê xwe de binivîsin. Heta ku rojnivîs bin jî xwe rehet dikin di vê de. Ya ana ana ez ê gotina te qut bikim. Te ev gotinek ana em diştaxilin û gotinek hat bîra min. Û gotinekê ez dibêjim ew ê bi kêrî min tê ji bo helbestê bûy sebeb ke ez binivîsînim. Bi kun tu bi min diştaxilî yani tu bi min diaxive. Hayê min ji te nîne. Û ge qelem nivîsok jî bi min re bi. Wekû ez nexweş im yanî moralê min dikeve tê bêje te xêr wilo madê te Zerikî bû. Hal bikî hayê min ji wê gotinê ez dibêjim ew gotinê winda kir çû derbas bû. Û bi hezara gotinê wilo min di wextên kêliyên ew ve min winda kirinin û gelek gotinê xweşik bûn. Nîçirvanê peyvaya me di peyvek nî qetara ayê digire. Erê rast e. Baş e gelekî baş e. Baş e eger em werin pirsekê em bikin. Gelek helbestvanê me klasîk jî helbestvanê nû jî Nêzîkî wêjeya şoreşê nebûne, barê şoreşê li ser pişta xwe ranekirine, behsa êş û azarê civakê nekirine. Mînak Ferhadê Mirî dema ku helbestekê destpêka şoreşê jî, berî şoreşa Rojava jî û di nav şoreşê de jî em hîs dikin ku ti anha ji bo niha tu dibêjî û ew helbesta te ji bo sed salê pêş jî berdewam e. Mînak helbesta te yê Gulfiroş ya ku min destpêkê de got te berî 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 deh sala te gotiye û heta îro jî Em penaber in. Îro jî em naxwazin kes were gula bidê destê me ji ber ku tovê gula hene di cem me. Hîna hîna ew rih heye. Gelek kesa xwe berda aliyê evînî nivîsand, gelek kesa xwe berda suryalî, remzî, gelek beşê cî çîrokê nivîsand. Baş e heger Ferhadê Merdê helbestên ji şoreşê, ji bo civakê nenivîsanda, wê çi binivîsanda, te xwe çawa didît? Min nenivîsand zê çi yanî yanî tiştek bû sebeb ez binivîsînim. Ana belkî ew sebeb neba. Yanî ez ana bêjim yanî tiştek dibi sebeb heta ku ez binivîsînim. Hevalê min êşa min bûyî sebeb ku ez binivîsînim. Gi ne ew ba belkî min nenivîsanda ba. Yanî gi şoreş neba. Yanî bi saya vê şoreşê min ez dîsa dibêjim rast em dibêjin em ji malbatê derketin û êşa civakê bes şoreşê bû sebeb ku ez binivîsînim. Em yanî em ez jî tu jî mane sebebek heye em li hev dûr rûdinin û em êşa xwe bi hev dûr parve dikin. Na yanî helbesta ku mirov binivîsîne bê armanc be. Yani divê hedefek hebe yani. Ji bo çi tu dinivîsîne ana ana Nivîsa ji bo nivîse yan nivîsa ji bo encamê Erê yani divê armancê. Armanca te çi ye ji bo çi yani? Armanca min ji bo tenê ji bo ez bêjim wala bas min helbest xwend yanî ji bo çi? Yanî min gotin got ana yan jî gitibêj wala em di êşikê din û ez ê vê êşa got em tê di jiyan dikin ez li civaka xwe parve bikim. Heker wilo bi ew civak yanî gitib vî rengî tu tu pêşeng e. Ji bo tu parve bike tu pêşeng. Lê gelek ewlo kir nebûn Ferhadê Merdê. Jiyan nekirinin. Yanî yanî jiyan nekirinin. Ana wilo dibêje te carna hinek diaxivin şaş fêm neke ez wilo te dît hinek henin ya dibêje evê hanê berî e. Wilo yanî heker gotinê wî nexweş bijî berî e û hinek henî jî gotinê wî xweş bin jî ne berî e. Yanî ez nibêjim ez berî em şaş fêm ne yanî ez nibêjim wilo ez xwe ew nekim yanî divê tu jiyan bike. Çê nabe ge ez bêjim eş ey şehîd û ey qehreman û ez şehîd jiyan nekim. Çê nabe ge ez bêjim ey yani mesela ez behs behsa çi bikim. Ge ez behsa birçîbûnê bikim û ez têr bim. Ez ê misal ez behsa çi bikim û ez tersî wê bim. Ma ne wek meselê melê got dibêjin bi gotinê min bike û emelê min neke. Hem muşkila hev ev yani ana. Rewşenbîrên me di asta gelek rewşîn bê ez nabêjim hemî şaş fêm nebe. Nebe cê rizgirtinê ne. Di sinifa jor de ne. Yanî hal xweş in, maldar in, gelek ji wa, gelek ji wa hal xweş in, maldar in. Wê çi êşa civakê. Binivîsînin. Ya ji xwe wê wê ser wê behsa Mona Lisa bikin, wê behsa wê bikin, wê behsa çi bikin. Wê behsa evînê bikin. Wê wekî din wê çi bêje. Wê ge ez bêjim wala bi êşa min û vî rengî yanî ez çi dibêjim ez nabêjim bera însan feqîr be. Bes gerekî ew rihê xwe piçkî nêzîkî wê bibe. Ji ber ku ge ge jor di asta jor de ye li li jor li civakê dinere. Yanî wek mesela ana ge li yekî dinere li yekî helbestvanekî din dinere li hunermendekî çavekî piçûk lê dinere. Gotinên ez nabêjim hurmeta min ji hemî diherin yanî ez wextê gava ez dibêjim helbestên ê gul tey gelek ji wa maldar ez wilo dibêjim ez nabêjim her kes maldar şaş Ber miletê Kurd ser bê wa belengaz û hejar e. Bes ê got hinek terî wilo ge hinekî ew kirinin ge çima helbesta wî bandorî neke yek jî sebebek ev. Nêzîkî civaka xwe nebûnin, derdê civakê negotinin. Ew ji xwe wêjeyê jî got civakê neteyîsînê ew nabe civak. Ya jî ya jî Meselen êm ge ez wextê ez dibêjim meselen ez ti carî mubalexê naxêmê ge ez behsa êşê jî dikim ez dibêjim êş û başê jî dikim ez dibêjim baş. Ez dibêjim vî tadel min kiriye wela wî tadel min kiriye. Bes çê nabe ge ti parastina tadebûna wî dike wextê ti parastinê dike ew helbesta wî bi ser nakeve. Ge ez dibînim Dijmina êrîşî min kir, di aliyê Şingalê de êrîşî min kir û nizam çawa ez bêjim ger sebeba wê nebêjim. Sebeba wê nebêjim. Û ê din jî yek pesnê tişkî din dide. Wê şaxê nabe nabe. Dûrî rastiya civakê ye, dûrî civakê ye nabê helbest. Ji bo na wê wextê ew ê dibişt bê wele Ferhat sebeba wê gotiye helbesta wî bandorî kirî ji xwe tê dibînim. Ê din Dibe na wala kî din dibe ê din dibe wala me rizgar kir. Yanî gotin û tenaqudî û yanî nakokî çê dibe. Me berê jî behsê kir ew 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 beşa got tu çûyî ava bîra gundê min bi xwe re nediye. Mînak yanî te xwe normal te gotiye. He min wilo got. Yanî ana hinek dibêjin dibêjin ya bo tu êşa me nizani yanî wilo gelek dibêjin. Wala ez êşa her kes jî zanim. Xwedê hinek henin ji birçîbûn belkî çûbin. Wala hinek henin Xwedê hinek henin ji bitirî çûnin. Ez vê dibêjim. Ez nabêjim her kesê ku çûnin Ewropa ne baş in. Bes çê nabe ge ez axa xwe li ber dilê şêrî nekim. Ev erka min e yanî. Ez helbestvanik me ez ê ew jî ew jî li wir e. Helbestvan li wir jî li Ewropa jî dibê welatê min şêrîn e. Tu çima dibê welatê min şêrîn e? Wê çaxê ez dibêjim tu li Ewropa çi dike? Meselen. Ez erka me yanî. Em rewşenbîr in qaşo, em nivîskar in, em helbestvan in. Ez ê bêjim ez ê bi erka min ez ê welat te şêrîn bikim. Ez xerîbiyek te şêrîn nakim. Çê nabe. Yani ge ez wextê min te şêrîn kir çi erka min ma. Ge ez bêjim ez şehadet yanî ez behsa şehîd nekim. Pîrozbûyîna wê gelekî pîrozbûna şehîd ez nekim. Çi erka min ma. Ge ez behsa dara zeytûnê guşkes û destê dijmina de got ez qa behs nekim. Çi erka min ma? Ma ne erka min nibî. Yanî şervanek şerê xwe dike, erka min jî zê binivîsin ez wek li gorî li gorî zanebûna xwe, li gorî asta xwe. Ez nabêjim ez kamil mukemel im. Em mişkila me ev bînin kî kê du gotin dinivîsand kamil mukemel nabe. Ez çi qeysî ana tûlo dibêjim min got barê me giran e yanî. Em di êşekê de ne. Wallah em heqê em me heqê dara zeytûnê gişkestî û di nava lepê dijmina neyara de me heqê wê nedayê. Me heqê şehîd nedayê. Me heqê dayika nedayê. Me heqê koçberiyên û ku em rexne bikin me neda. Em her dibêjin belkî em bi eslûbê xwe bandorî dikin ema ev bandoriya me baş heqê wê nedayê. Ez bo xwe jî dibêjim ana gelek cara min jî yanî tu bike neke wilo yanî te cîkî li xweş li min tê ez xwe em xweşbîr dikin. Em xweşbîr dikin çima me xweşbîr bikin. Çivaka me hêj Çima hilêliyê ji bîr bike? Tu çima hilêliyê ji bîr bike? Çima zê hilêliyê ji bîr bikin yani. Ez xwediyê wê tirabêlkê min wê axê min û xaniya herî û kelpîçê min em em zarokê wir in yanî. Em ti carî em divêm xwe inkar nekin. Ê çê nabe got ciwanekî me ana ciwanê me yê diştaxilê gotina di çil sal dibe okey hay ya bi okey hay te ji kur anî qurbana çavê te bim tu kurd e ez nabêjim yanî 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 xwe pêş nex xwe pêş bix bes teqlîd nek. Yaw pêşketî be li gorî civaka Mêjiyê xwe de pêşketî be ne bi zimanê xwe pêşketî be. Xwe zihniyeta xwe de pêş bes di gotinê xwe de yanî devê xwe xwarine qurban. Wallah ana. Ez ana bi gotinê gelek cara te dibe ez gotinê nizam ez belkî min dirêj dike ez gotinên ê wêjeyî kurdî ez wilo ana xweşik wekû gorî bernama te û eywan ez karim wilo gotinên qelew bi kar bînim. Bes çima ez ê wilo bikim? Ez di jiyana xwe de û di helbestê xwe de bi rengeke yanî ew im û ez bêjim mamoste û nizanim em behsa pêvajoyê û gotinên wilo yanî em ez bi kar bînim çi qeşî rast e? Çi qeşî rast e helbestê gotina herî hilbijartî dixim helbestê de û di kesayeta min de ku ez ne wilo bim. Yanî divê tiştî em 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 nêzîkî hev bin. Baş e, em werin behsê bikin tu hestên xwe çawa tu tînî ser hevdu, teknîka te ya hûnandina helbestê çawa ye? Mînak, Ferhadê Merdê dirajê pel û qelemekê û hema dinivîsê, dibêje vam helbestek çêkiriye yan jî bûyerek pê re çêdibe. Te behsê kir bûyer min re çêdibin. Lê belkî hinek meraq dikin bizanin ino roxta ku Ferhadê Merdê bixwaze helbestekê binivîsê, dinivîsê. Te dît gelek cara tê dê dibê hinek herin tiştê wî di bêrîka wî de ne. Ma wilo derdixin. Xwe bo vê min pirs. Wala ne wilo ye. Yani em jî em jî zehmetiyê dikişînin. Ji ber helbestê min bêhtirî xwe bûyerin. Yani bêhtirî xwe bûyerek bûye ya jî yani tiştê ku yani ne ku bûyerek dibêje tenê şerek çêbûye. Bûyerek bi te re çêbûye, bûyerek, dîrokeke, fikreke, hizreke. Fikrake ew ew bûy sebeb ku ez binêvisînim. Yani her tiştekî sebebekî xwe heye. Kîjan helbestê min bê sebeb nîne. Yani ana tu çi bêje illa carna mesela hin stranin henin hunermendekî stranin gotiye û dibêje ka helbestekê bi min re bêj. Min jî dilê wî nehiştiye hema min jî wilo li gorî Çi gotiye yanî berê strana ku hatikiye wilo çend gotin min pêr gotinin ew jî yanî çawa ew ne bûyer in. Yanî min pêr gotiye. Yanî ji bo ez dilê wî neşikînim û tiştek yanî li min zor jî dibe ev e. Gelek caran ana hunermend yanî dixwazin te dît em hevaltiyê bi hevdûr bikin te dît belkî ge helbesta me li pêş e dixwazin ez û wî bi hevdûr e tişkî çêkin. Bi hevbeş belê. E bi hevdûr belê. Ê îja ev tiştê hanî wilo melel çêdibe yanî wilo giranbûnek çêdibe. Mero carekê çêdike, du cara çêdike ê nebû modêl. Yanî her carê stran e, qetik helbest eva yê demê pêş e berhemekî me yê din jî heye bes ew helbest xweş e yanî ew min ji dil gotiye. Yanî bibe modêl ne baş e. Dibêje te ji filan kes re got û ji filan kes re negotiye. Ew xwe gerek helbesta te weke ku gelek hunermenda kir helbesta te bike stran yani. Ê ne îja carna helbesta serbeşê her kes nikare. Mînak hinek me hinekî di berî em dest bernameyê me behsê kir gelek helbestên te bûne stran û hayê kesî ji wan nîne. Mînak min dizanî min dizanî Gulfiroş ya te bû Xêro Ebas di strênê. Lê di behsa yeke dî jî kir. Xêro Ebas dibêje bes a min e. Erê yanî e. Ez ji te re bêjim axîna min zû were wa bilûrvano. Yeke Şey Delîla jî hebû. Şey Delîla Zîlan. Ya Hikmet Cemîl. Hikmet Cemîl ew hozanim Dilkovan komên awazê çiya min daye ez ji te re bêjim yani gelek hunermend min danin koma min daye komê Rojava gelek min daye komê Penaber ê Mexmûrê min gelek danin yani min gelek dan wa û carna jî tevî ji ber ku ez bêhtirî xwe giraniyê datînim ser helbesta nûjen û uslûbê xwe û ilqaya xwe ez giraniyê datînim ser ez ji bîr dikim dibêjim helbesta stranî min dayî kê. Carna teyî hinek piştî hunermend Sosin heye di 95 de ser stranekî wê ser Newroz gotiye. Hayê min piştî salê vê dayê got zane mamoste min helbestkî te kirî stran çi bû ku ser Newrozê. Wallah nayê bîra min. Yanî nayê bîra min. Yani gelek cara belkî şaşik e ez bêjim helbesta xwe yê stranê ez piçûk bibînim. Bes wextê piştî gewilo baş xwendiye ez xwe pê pê serbilind dibînim ez bêjim aba min e. Wilo bes hinek jî wallah min hinek helbestên ê ku dibêje yê stran min danin jî baş heqê wê nedanin. Wilo ez dibêjim heyfa wa gotinê ku ez pêr westiyam û xweş negotin. Yanî xweş jî negotin. Ew jî ez wê bidim. Îcar mijar ser çi ye? Ser bûyerê yanî helbest teknîka ku ez bi kar tînim ev e yanî. Û ez dibêjim helbesta ku ez dinivîsînim di bandorî neke ez wê helbestê nenivîsînim. Tu çawa va helbesta ji ber dikê? Dirêj din helbestê te yanî. Yani Çawa ji ber dikî? Hinkî wextên salên vê de ez piçkî kin dikim. Berê helbestkî min heyî 25 deq. Heyî yani bû bû destana helbest. Ew ez di rojekê wilo tenê esas wek xelekek tenê ji bo yê helbestê. Ew destana helbest e. Gelek helbestên wilo hene heta 12 deqa û 15 deqa yani di yani sê helbest dibe pirtûkekî. Karê Yani ji xwe helbestên qafiye, helbestên terazû têne ji ber kirin, ji ber ku qafiya wê heye. Lê helbestên serberda yan jî helbestên nûjen yan helbestên pexşan zehmet e mirov ji ber bike. Bi taybet dema ku kes binivîsê, mînak em jî min jî demekê helbest nivîsî, min helbestê xwe ji nikarî ji ber bikim. Tevî ku terazû bû, min nikarî ji ber bikim. Nizam ev teknîka ku tu bi kar tînî. Yani ew jî dizanê ji min re tebek bûyî tebek. Nizam carê min çend cara ge ez li pêşiya hevalê xwe min wilo xwendiye. Ez ti carê wextê ez bi kaxetê gisbînim pêşiya milet û ez wilo bixwînim. Tu nizanî vê bikî. Ez nizanim ya çima ez ê bi kaxet bixwînim. Yani ge ez dibînim ge li pêşiya ge çavê min çavê te nebîne. Got ez te nexim wê haleta ge ez dibêjim. Ji xwe herekên te, livên te. Te nexim wê haletê, tu nekevî wê hewayê de ez ne ez nikarim bixwînim. Yani divê tu li min binere. Û ge ez dibînim ge li çavê min li çavê te be. Ma ne li çavê te dinerim. Û ji nivkê de çavê te çû yalî ez ê bisekinim. Ema wexta milet be, milet gelek e. Te dît hinek zarok in û dayik in û û bav in û mezin û biçûk in. Ge qelebalixek jî çêbibe, gelkî dîqeta min nake ji ber ku xir tarî dibe li ber çavê min. Ema şexsek be, ez ji te re dibêjim û ana ez ê helbestê ji te re bixwînim û ji nivkê de çavê te çû yalî. Sekinê. Nika çênabe, çênabe. Bîneyê bila di bala we de be. Dema bi Ferhadê Merdê helbesta xwend lê bine. Erê û îja ka xwe têx sûretê ge ez bi kaxetê ji te re bixwînim û serê min di ber min de û ez dixwînim û hayê te jê ne. Belkî berê te da yanî ez ez ji kaxetê re dixwînim yan ji pelê re dixwînim. Ez ne ji te re dixwînim. Mane ê got li hemberî min divê ji wî re bixwînim. Îja ev ji min re bû tebek. Baş e. Pirseke gelekî balkêş heye. Belkî gelek bîner jî mereqdar dikin vê. Tu bi helbestê xwe bandor dibî? Te rojekê li ber helbestê xwe giriya? Wî ez ji xwe yanî kêm helbestê xwe li ber negiriya min. Tu bi çi hîs dikî wilo? Yanî ez wek dirbê qey ez dizan çi ye. Heke li ser şehîdekî be ez xwe dixim şûna dayika şehîd. Bavê şehîd, birê şehîd, xwişka şehîd. Yanî heger kes û ya jî heta yanî ser yanî ez xwe tê evîndariyê jî giz dibêjim ez xwe dixim şûna wê evîndarê ku êşiyayê ez wilo dê yanî ez pêr giriya min. Yê û gelek cara jî çawa yê hinin muzîkin henin yanî bîrinkî ez vê dixim. Wilo ez Tu dikevî hewaya wê de. Ez dikevim di bin bandoriya wê muzîkê û ew jî dibe sebeba piştî min xelas kirî jî. Te dît ez dixwînim dixwînim te dît ew muzîk min dikişîne ez dibêjim bise ev gotin nabe. Gotinekî din wê bêhtir baştir be. Ez gelek cara ana helbest negot serê wê heta dawî te xelas kir. Hin carna kêlîn henin mesela a Şingalê min di rojekê de xelas kiriye. Yani meselen gelek ji gulfiroş min di rojekê de gotiye. Ew bû sebeb. Yani belkî redaktek yani serrastkirina wê jî wext derbas nekiriye. Yani helbest. Bes hin helbestin henin ku ez bi wî rengî mesela a ew ez dibêjim ser tizbî ez wê dibêjim. Ew vî rengî min xwend û xwend û xwend ya min hinek gotin jê rakirin. Yani ez dibêjim belkî ne hacet bû. Hinek din min lê derbas kir. Yani ew tiştin hen. Ema fikret yani te heykelê wê çê dike. Tu çê dike û tu dawî vî rengî bes tu carna henin gotinên belkî civak pê dêşe. Civak pê dêşe belkî têr nake yanî. Û gelek hel yanî helbestên min henin ez naxwazim belkî be min birexne kirinin. Ez naxwazim civaka min. Bêş dîsa bi rexneya tûj belê. Ber şêwaz te rexneyê gelkî tûj e. Erê helbest e lê tûj e. Tûj e jî bes ez naxwazim pê ez dibêjim gelo Yani ez nabêjim ez poşman min nivîsand. Bes ez naxwazim. Dilî bişkê, dilî naşkê. He, dilê wî bişkê. Ey ey guhdarvan. Yani meqseda min ne tu tenê ye. Yani ana wextê wilo dibêje min behsa xerîbiyê kirî ez ne behsa wî tenê dikim. Yani xerîbî esbabê wê henin, sebebên wê henin. Îja ew dibêje wela sedî sed ma Ferhad ser min got. Yani wilo baş baş xwe tê dibîne. Weke Eyşikê xwe bi şikê. Eyşikê bi xwe şikê. Esas baş xwe tê dibîne lê ez ne wî şexsî wî dibêjim. Em Tu bûyerekê dibêjî, tu tiştekî bûye dibê. Bûyerekî em nava şoreşê de nin. Her tişt dibe. Yanî her tiştî dibe. Ji xwe kêliyê şoreşê nayên ji bîr kirin. Gelek tişt hene nayên ji bîr kirin. Reş heye, spî heye, şev heye, roj heye, berxwedan heye, xiyanet heye, her tişt heye yanî. İnsan her Yani ev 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 şoreş. Helbesta de insan de ji xwe xuya dike. İnsan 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 e. İnsan e. Yani wê yek wilo jî bike yek wilo jî bike. Îja ez ne got em tiştê neyênî şer'î dikin na. Em tiştê neyînî em dibêjin di me jî de Rastiya dibêjin. Belê belê. Tiştê neyînî di me jî de heye. Ez rabim ana zê şaştikê destê min li vê berdaqê bişike neyînî çima yanî zê xweşik rabim çima zê heme cî rabim. Yanî ev tiştên neyînî ne. Ew ê tiştê baş ê bes îja ana di nava şoreşê de ez ê wê dixwazim vê bêjim. Gelek cara dibêje tenê tu pesnê şoreşê dide. Yew ez pesnê şoreşê nedim. Çênabike ez ez şoreşê li ber çavê dinyayê reş bikim. Şaştiyê me hene henin. Kêmanî henin yanî tiştin kêmanî ku em rojane dibînin henin. Bes tiştê pîroz ez ê bidim pêş. Kîjan mesela kengî ge em dibêjin welatê me azad bû. Wela kêmanî raman henin. Xwedê zê ez ê ez ê raman ser û binê wî bihetikînim di helbestê de. Bes yani tiştin henin ne wextê wê ge ez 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 kêmaniyê te bêjim. Xwe haziriya tiştekî wilo kiriye li gorî me Yani wextê ez dibêjim helbesteke wilo hazir kiriye. Vî rengî ez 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 kêfa dijminan li xwe nayînim. Ji ber ku dayikê êş kişandiye henin. Miletekî civakek ku êş kişandiye heye. Ez ê çima wilo yani vî nirxî basit bikim. Erka min e ku ez nirx Vî nirxîhanê em qîmetê wê bidin, mezin bikin, bilind bikin. Bûyereke ku ti carî tu ji bîr nakî, belkî te nikarî derbirîn jî bikî, tiştekî wilo bûye derbas bûye di jiyana te de. An jî te bi çi hîs kiriye te nivîsiye? Min ez ana. Pirseke kesayetî hinekî şexsî ye. Yanî gelek bûyer wilo bi serê min dihatin ez yanî ji ber ku bûyer pir bûn in ez wa êşiya min. Îja ez nizanim belkî carekî din min cîkî din got. Em ku bûn Rimêlanê bûn. Şahîk bû nizanim çi bû keçikik hat. Keçikik genc bû nizanim emrê wê wilo yani ne ne gelek bû yani 19 20 sal bû. Wilo li hevhatî bû. Hat û te em sureta bi hev dikirin ew jî hat. Û min dît hat û digirî. Min jî min got ew suret girt. Got ez bûka Nizanim got a mehekê min heft rojek got ez bûka nû mim. Weyî min got ser xêrê bi pîroz bi wey Rebbî got. Got mane zilamê min şehîd ket. Yani wilo hêsir çavê tije. Ez wilo pê êşiyam. Yani çê ye ez bêjim wê bi wê eşqê hat û hat vî rengî wek yekî dibêje bine tu ew nanere wilo ew li min biner û zilamê wî şehîd ket. Ev êş e, ev çi yanî ana helbestvanên me, nivîskarên me ê ku destan nivîsînin, çîrok nivîse vî rengî. Yanî ev bûyerê wilo rastî wan nayên. Yanî ez bêjim. Min xeleka vorî jî got her bihostek ji dimeşê çîrokek e. Yanî çima yanî çima zê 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 behsa çemikî ku li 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 Almanya meşiyayê zê bes Pesnê wê bidim go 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 Dijleya min heye û go Feratê min heye. Çima ez ê behsa çiyayê nizanim filan welatî bikim go go Cûdiyê me heye û hewa bay çiyayê Ebdilezîzê heye. Çiyayê Kizwana heye. Çima ez behsa wê na ez behsa girê Mozana bikim, ez behsa nizanim girê yanî girê me hene. Çima em behsa wê nakin? Erê ji xwe weke ku me gotî yanî ne tenê şera jiyan, jiyan wekî dî ye jî, şoreş wekî alîkî dî jî heye. Ez bi vî rengî Ma ne ez wê wê dibêjim. Belê tu wê dibêjî helbet. Baş e. Guhertina kesayeta Ferhadê Merdê bi wan sala de sal bi sal kesayeta te tê guhertin. Ev kesayeta te guhertina vê kesayetê jî bandorê li helbesta te dike yan jî cem te pîvanek heye li ser dimeşê heta na. Niha carna te dît ji xwe zaten carna wilo te dît me got tiştê me bûyer in. Ez nabêjim wele hema divê şer hebe na. Yanî carna wilo yanî guhdarvanên me yê ku guhdar dikin fikra wa dil bende ama wilo horborek çêbû Ferhad binivîsîne. Ew şaş e yanî ez wilo wê vî rengî carna ez wilo hinek helbestên rengên evîndarî dinivîsînim dibêjî yaw Tu evîndariyê çi hevre? Ferhad em te ne wilo nas dikin. Yanî wilo te wilo nas. Xwe dikeve şikê de. He wilo dikeve şikê de dibêje ma yanî qey Ferhad aşiq e yanî mîsal wilo wilo. Bes carna ciwanên jî helbestê me henin. Ez ê şoreşê dinivîsînim. Te dît min ser Şehîd Ferhad nivîsandiye. Îca di nav helbestê de ez dibêjin. Em dikenin û dêşin. Şahî dikin dêşin. Evîndar dibin û dêşin. Me wa genca ew gotin qut kiriye û muzîk din jî pê ve kirî yanî got vî rengî û tey ser evîna xwe diyarî evîna xwe kirî. Yanî hinek dibêjin ya heval kabê helbesta hanê ê kurû ma ne min ser helbestê hemî min ser Şehîd Ferhad gotiye. Evîndarî gelek rûyê wê hene, gelek şêweyê hene. Ya min ser min ser Rêbertî gotiye, min gotiye mal û milkê min ev dil e. Wexta ev dil di ber te de serxweş û dî nebe bela hezkirin lê heram be. Ew gotin û ê hunermendekî stranekî hunermendekî evîndarî xistina hevdu de. Yani ez wilo te dît wilo ew dibe ez carna dibêjim gerekî helbest rastiya wê bê gotin. Ya rastiya wê bê gotin. Mala me helbestê te jî dirêj in. Ne ne yani qesda min yani tenê ne wê gotinê ke bêjê evîndar. Îja ez fêm dikim evîndarên yani ez bêjim evîndarên. Ew ji xwe helbestê te de dibînin. Ciwanên me di wir de birçiyên va gotinan ez jî carna dibêjim tişt nabe li gorî Wa ez carna helbest wilo binivîsînim çi nabe. Yanî tiştê ew jiyan dikin. Gelek cara meselen di torê civakî de ciwan in, xort in hinek dibêjin yaw ka ser evîndara min binivîsîn. Hinek dibêjin yaw ka ser evîndarê min binivîsînin. Hinek dibêjin bo Xwedê yaw belkî bi xêra te em bigin. Yanî wilo carna hinek wilo henin ku yaw min got em bi hezarê şehîda me henin. 15,000 şehîdê me hene me navê wan negotiye. Dayikên şehîda wê em ji ber wekarinê wan heta ge ez ware şoreve dikim û didim diyarkirin bextê we de yanî me bistirînin yan çê nabe em milet bi vî rengî ya wa helbestekî evîndarî min gotiye her xwe tê bibîne yanî elmûm em em vê êşê jî dikişînin. Baş e gelekî baş e. Bandora kîjan wêjevanî bêtir li te bûye? Bandora Cegerxwînê kevin li te bûye yan bandora Ehmed Huseyniyê nû li te bûye yan bandora Qedrîcan e, Cizîrî ye, Xanî ye bi hezaran klasîk û helbestvanê Ez ana ez wilo ew dibêjim ji xwe wekû wekû xwendin Cegerxwîn bi Milayê Cizîrî bi xwendinekî min heye baş Seydayê Tîrêj. Tîrêj belê. Hema wek tu bêjî wallah ez bêjim filan şexs ez ê şaş bim ji ber ku bandora min hevalê ser hevalê min e. Yani Ew atmosfera te tê de ye. Helbestvanên mezin hevalê ku spêr ma min. Yani ew hevalê min helb belkî helbestvan nizan bin yani nikarin helbestê binivîsîn. Bes ew helbestvan ew bû sebeb. Yani vî rengî tabî îja xwendina gez bi yani vî rengî dîwanên helbestvana bixwînim ew tiştekî din e. Bes wela wek dibêje xeyalê min ez bibim wekî te ya wekî bibim wilo nebûye. Yani ne go vî rengî hayê min jê nebû. Û hayê min jê nîne heta ana jî ez dibêjim wextê tên muqabele bi min re dikin te tê tê hevdîtinê ez ne ez dibêjim wela ez helbestvan im. Yani hayê min jê nîne. Nû tê bîra. Ez wilo ew bûm. Yani ji ber ku çi ye ez xwe rê helbestê wekû erkekî dibînim, erkekî wijdanî ye. Çima vê guhdariyê lê dikin? Gelo Ferhadê Merde tê hezkirin ji ber ku rastiyên civakî tînê ziman, rexne dike, behsa şoreşê dike, tê hezkirin yan jî sedema hezkirina milet ji bo te çi ye? Yani ana belkî tişt nehenin. Carna weqeyê ku meriv tê jiyan dike wekû kesayeta ku yek çi jiyan dike ev yek belkî bandorî dike û niha xîtabeta giz dibêjim, uslûbê giz, şêwazê giz dibêjim. Belkî yanî cudabûn tê de heye. Yanî wextê ez dixwînim Şanogeriya xwe jî bi kar tînê, ew jî teknîkek e. Ew jî belkî bes na berê ez ji te re bêjim. Yanî berî ge ez ev vîdeo ma vîdeo hebin berî vê. Belê belê. Helbestê min î vî rengî di nava civaka Mexmûrê wana sûretê min tune bû. Yanî min ne ew nekiriye. Yanî bê sûret. Bandorî kirî jî ava gulfiroş yek jê min berê bi bi misecele bekere min xwendî yanî. Ne ku guvî re berê jî bandorî kiriye. Belê ew ritma dengê te. A belkî qirik deng. Ew zengelorka min nizam tiştek tê de heye. Cara hinek hene dibe êşik tê de heye. Sihrek tê de heye. Hinek dibêje hinek hevalêm dibe dengê te erebesk e. Ya min got helbest jî çawa dibe erebesk ez nizanim. Yanî wilo yanî wilo deng ê min got ka çawa bikim ez ez jê kim. Yanî wilo vî rengî ya nizanim belkî muzîka ez bi kar tînim bes çi berê jî me helbest bê muzîk bi kar tanî. Yanî min xwendiye ema bê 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 yanî xelfiyakî jêr ge ez bêjim fon muzîk ez jêr bi kar wilo bû yanî. Dîsa jî bandorî kirî. Ema ê me ez dibêjim hebka xeyalê ku tu bi kar tîne yanî meselen mîsal ez ê bêjim. Lê îro ez li vir im, sibe kî zane ez li kur im. Ê belkî ez nabêjim, belkî geleka jî gotiye. Bes şêwazê min gotî belkî dilê wî pêşewtî. Ya dibêjî wellahî û ev bû milkê kê milkê Ferhat. Belkî civakê heroj dibêje ne milkê min e. Mil civakê milkê civakê bes bû milkê min. Mîsal. Ya ez dibêjim tu sax çû mirî bi ser min diveneger. Belkî berî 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 seda jî gotibe. Ema gotineke civakî ye got gotineke civakî erê erê bes bûye. Ha bûyî îja ji ber ku bû bandorî erê ja wek terî wê bêje xebera Ferhad ku gotî tu sax çû mirî bi ser min berî. Ne got min ji te diziye. Cam min elimandî tu sax çû mirî bi ser min yanî min ne got yekî gotî û gotina wî ye. Ji ê civakê yanî. Ez wê dibêjim. Jixwe ev ev hiştiye ku bandoreke te mezin di nav civakê de çêbû. Baş e helbesta yekî weke zarokê yekî ne. Em dibêjin cem dayika jî cem bava jî wilo hezkirina zarokekê ser yekê dîr e. Cem te Ferhadê Merdê ji kîjan helbesta xwe herî zêde xwe tê dibînê û jê hez dike. Wela yanî gelek helbestên min henin. Min îja te got te got yek ê pêş min carekê gotibû a got pê êşiyam Orhano bû. Belê. Ya Serêkanî. A Serêkanî ew bê bes gulfiroş. Ez gelekî pê yanî vî rengî ez na ji ber ku min êş kişandî. Êşa wê kişandî ez nabûa de bûm. Ew gulfiroş Weke zaroka te Erê erê wilo û zanî çi ne tenê Weke nuxriyê te. He yanî ez ne tenê gulfiroş hemê helbestê min. Lê yek ser hinkare ye. Erê yanî ez wilo Ev heye ev ev cem dê û bava jî ye. Cara te şahiyek çê dibe dibêje meselen Hevalê Ferhat dawetliyê bê. Ez dibêjim ez gulfiroş bêjim de na na ez ê a welatê min bêjim na na ez ê a na na Lê ya destpêkê gulfiroş e. Tedî te dibîne tedî ji nifkê de ez hatim û gulfiroş got. Bes yanî ez wilo vî rengî hemî li cem şêrîn in gulfiroş cuda ye ji ber ku ez û bêhtirî xwe ez bi wê hatim naskirin. Tedî tu hinek her dibêje her yek bi rengekî min bi helbestkê min nas kirî bes ez xwe di wê min da naskirin yanî ew vî rengî. Baş e, hêviya te çi ye? Hêviya Ferhadê Merdê çi ye? Û wekî wekî Kurd, wekî kesên ku li Rojava dijîn, çi ji me tê xwestin bi nêrîna te? Yanî ez nizanim carna te dît hinek dibêjin ya va hinka yanî helbestekî wilo bûyî wilo bûyî ka binivîsîn te dît gazin in ya vî rengî ya ser êşikê ye. Ez dibêjim Ya û ev qa helbestê min hemî di bi ser êş in û ser rexneyê û ser vî rengî. Xwezî ew êş neba yanî em vî rengî û xwezî ew kêmanî jî neba ji bo me rexne nekirana û xwezî ge em di welatekî azad de ge em çavreşiyê navêjine hevdu vî dev avêtî vî vî dev avêtî ev jî nebaya. Û min jî helbestekî wek ku ana dibêje cana dibêje hinek hen wilo helbestekî Helbestê zengîn a. Helbestê zengîn a. Wilo ew vî rengî li ber kanîkê rûniştin û gul û dar û û vî rengî û em çaya xwe vexwin. Tovê me ne di bixçika me de bi. He û bera tovê me ne di bixçika me de bi. Û ez nebêjim her. Û ez ez wilo nebêjim û em hemî wilo vî rengî ya jî wilo helbestekî hêvî wilo wilo bi kenik tê dihebaya. Ez wilo bikenînim. Her helbestê min bi êş in, çima wê bi êş min ya? Yani ez bi yê erê mişkile ye yani ez vê vê ew dibim em dibêjin xweziya me ev e. Îja wallah heta ev êş hebe helbestê me jî wilo vî rengî bin. Carna helbestê me dubare dibin xeberê te jê hebe. Yani hest ji ber ku bûyer nêzîk e. Bûyer nêzîkê hebe helbestê me nêzîkê hebe. Yani ev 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 vî rengî ez dibêjim bera ev helbest cudayî bê te dîş nifkê de dîsa ez xwe dibînim dîsa ez ê ez ê tu bikin neke gotinê yanî fikre dibin nêzîkî hev ev bandorî dike. Ez naxwazim wilo bibe. Ez dixwazim vî qalibî derbas bikim. Lê ev bîroke yan jî ev bûyera çê bûye hemî. Dîrok xwe dubare dike. Yani ana yani ana gelek helbest min nêzîkî hevdûn tu bê qey nêzîkê dîrok yanî bûyer dubare ye. Ê erê ev e. Baş e. Xwe me behsa gelek beşa kir, me behsa gelek xalan kir û me got û pê wekî pêşengê şoreşa wêjeya şoreşê. Kam tiştekî pratîkî guhdar bikin, helbestek ji we helbestê got bi nerîna te tu jê hez dikî û tu dixwazî diyarî bîner em bikî. Ê ez nizanim, me me pir behsa xerîb merîbiyê kir û. Ji xwe ji xwe tu diaxivê jî mirov hîs dike weke got helbestê dixwîne yani ji xwe. He min xwe ji bîr kir. Ê carna ez wilo înfîal dim min got tirsim wê wê ev min dixiya wê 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 ana şiqamkî bavê ji nav çavê min. Îja xuyayê şêwazê. Bernameyê te ez ê biguherim. Ez ji nav pê ve te kîja mêvanekî bînî bera helbestekê pêr bêje. Esas te dît gewilo ew hebaya muzîk hebaya hîn wê baştir ba lê tişt nabe ma carna em xwe bi muzîka dixapînin. Ez ê wilo bêjim zuha zuha. Mabûna xwe li ser min nek minet. Got destê te ji vê axê, ji va şehîda bibe her. Lo her û li pişt xwe nener. Li pişt xwe nener gol dû te de çi dibe? Ma rojeke te ji vê axê hez nekiriye heta ku tu li dû xwe de binerî. Awirê xwe di bêrîka çavê xwe de hilîn belkî li wir bikêrî te bê. Te çi kiriye heta ku darên vî welatî li ber bayê xatirê te bejn û bala xwe bihejîne? Dilê te sirehet nakim. Nayê ez li vir im. Tu jî her. Li ber kêla serê şehîdekî ez ê rûnêm û çeperên azadî di singê dijmina de bikolim. Tu jî her. Ez ê nîşana serkeftinê di her meşekê de bilind bikim. Tu jî serê xwe xwar bike û li min nenere û her. Ez ê bexçê te, gundê te mala te, şeref û namûsa te, tola xwişk û birayê te hilînim. Tu jî her. Yara ku te jê hez dikir û te bi serê wê sond dixwar. Ka bine wê çend sala li bende derewê te bimîne tu jî her. Ji te werê ve çûna te serkeftinek e û ez ê sedqa serê te li ser goristanên şehîda bela bikim. Ah te dît! Tûrikê xeyalê xwe bavêje ser milê xwe tiştekî dû xwe de nehêl. Tiştekî. Xêzikên ku te li ser dîwarê jî xîz kiribû paqij bik. Ne bîranînê te ji vê axê re dibe derman û ne mabûda te hêviyê dide buxara. Madam tê berê xwe bide behrê, çima tê ava bîra gundê min bi xwe re bibe? Simbila ku te ji buhara rakiribû, deyn. Gustîlka ku te ji yara xwe stendibû, deyn. Lîstokê ku te zarokatiya xwe de hilanîbû, deyn. Roniya ku te çavê xwe bi rojê tije kiribû, deyn. Çi di bêrîka te de be deyn? Xweda weşîn rût her. Ka bine wê xerîbî çi kiras û koletiyê li te bike. Ez di rebena te bim. Mirovekî ku hebûna xwe di pasaportê bibîne ez ne hevalî im. Û hesab bike ku min te nedît. Hesab bike ku em bi hev re mezin nebûn. Hesab bike ku ne dayika te te lorand, te hejand, te mijand, te firand. Got bi revê welat ava bana beriya her kesî ez ê bama revok. Wê şehîd jî ji gora xwe bireviyana. Komkujiyek li vir û êrîşek li vir û riwekî bi girî û biharekî di metirsiyê de te li hêviya çi sekiniye her wekû te lingê teht û dara tune ne nizanin birevin. Qey diranê te ko bûne û nanê ji destê dayika te hişke hûr nabe. Weyla li min ê pepûka û birçî maye. Her li wir qîr bik, li wir pestê xwe bid, li wir xwe bike qehreman, li wir xwe bike Kurdistanî. Deriyê enternêta ji te re vekiriye tu çi bike bik. Lê li ser rûpela xwe nenivîsîn min bêriya te kiriye welato. Dengê te neyê min. Derewa nek ji ber min te nas kir got li vê derê çi bû. Di roja haşer û mehşerê de min dît. Min dît got li ku bû tu nebû. Şehîd hebûn û hêsên dayika ku bi hezar salî nexweş. Zarên xelkê li ber lehiyê çema neherikin rehşêrîno. Got ev welat bizanîba te ev însanî we te di hemlê xwe de fetisanda. Lê zeman çû venagere. Ti jî bû bele. Her welatekî sînorên koçberê ji xwe re ava bik. Û tê de alekî biçikîn bê reng. Û li ser binivîsîn ez winda me, bê nasname, bê ziman, bê xwedî, bê kes, xwe guneh bik, reben bik, melûl bik, şeht bik, bib xulam, bib robot, li ber mineta jiyanekî rezîl. Belkî dilê dolara te bişewite û rih bide te. Her eger gemiya te di behrekê di bin av nebe û tu di daristanekê di winda nebe û tu di devê keftare de neyê cûtin û tu nebe pêkenokê simsarekî, qaçaxçiyekî. Tu û şensê xwe. Xwe lê bid. Lê bi ser ji te re bêjim. Bi ser ji te re bêjim. Gi tu sax çû mirî bi ser min de venegir. Gi tu sax çû mirî bi ser min de venegir. Çi karê miriya di vî welatî de hene heta ku şehîd hebin. Her belkî tu tola bavê xwe li Ewropa helîna bê welato. Çiqilikê ji dara gundê xwe nadim bi sed welatên ku tu pê de dihizire. Her ge ez bêjim neçe jî tê here. Te xistî serê xwe. Her. Her. Hey saet xweş herebî. Slavê qurban. Te berî ev belkî 8 salê wê çêbûye ev helbesta te derketiye. 7 salê çêbûye lê weke îro ye. Dîsa ew çîrok e. Dîsa di behra de. Ev ev wêjeya şoreşê ya ku em behsê dikin rastî me xwest em mînaka ke berbiçav bê. Mixabin dema bernameyê me qediya em ji te têr nebûn. Ez gelek kêf xweş bûm ku tu îro te em pêşwazî kir û te dema xweş bû me veqetand û em em her şad in ku rastî jî wêjevan û qelemên wek te zimanên wekî zimanê te hîn dilivin li vî welatî. Mala te ava û gelek spas helbestvan Ferhadê Merdê tu mêvanê min bû. Sabi qurban spas ji bo te jî û ji bo temaşevanên li me li me temaşe jî dikin û û hevalê te yê Rojava TV jî hemiya. Ez dixwazim gotinkê dawî bêjim. Dibêjî carna di di nîqaşê me de di gotinê me de heker cara te dî dibêje Kêmanîk hebe bera li me biborînin. Em tiştê nava xwe de, em êşiyan in, em civakekê êşiyan in, kesayetin êşiyan in. Em a derdê xwe dibêjin her yek li gorî xwe çi fêm bike bera wilo bibe. Û înşallah wek dibêje demê pêş de bi helbestin rengin nuh û wê li me guhdar bikin. Helbet dê barê de weke ku kurmanc dibêjin li me helal bikin. Li me helal bikin. Belê. Bînerên hêja li vir dema me diqede gelek spas ku heta vê gavê min û Feradê Medêre hûn hatin we guhdar kir û em dîtin. Spas careke dî ji bo we ji Rojava TV şev baş.